Mişk nabin şêr. Dibêjin hebûye tunebûye. Mişkekî pir newêrek, pir bêzirav hebûye. Mişkekî pir bêzirav bûye. Rojekê dilê sihêrbazekî bi mişk şewitiye û xwestiye wî ji vê tirsê xelas bike. Loma jî rabûye ew kiriye pisîk. Mişk ji dêlî ku kêfa wî bi pisîkbûna wî were, îcar ji kûçikan tirsiyaye. Kûçikan hinavê wî qetandine. Li ser vê sêrbaz rabûye ew kiriye piling. Lê mişk ji dêlî ku kêfa wî bi pilingbûna wî were, îcar jî tirsa nêçîrvanan ketiye dilê wî. Îcar jî ji nêçîrvanan qutifiye. Sêrbaz bala xwe dayê çi bike jî bê feyde ye, nikare tirsê ji dilê mişko derxe, wî ji tirsa dilê wî xelas bike. Rabûye ew dîsa kiriye mişk û jê re gotiye, Tu mişkekî newêrek, bêzirav û tirsonek î. Bi te re tenê ziravê mişkekî heye. Loma jî ez nikarim alikariya te bikim. Te ji tirsa di dilê te xelas bikim. Sêrbaz wiha gotiye û terka mişkê tirsonek kiriye û çûye.